Sedan hevalên me vê kîmyasalê tên şehîdkirinê. Em ji vê kîmyasalê insanên destê xwe divê di vê kîmyasalê sazorikê me kar tîne em wan şemzat dikin. Em bangawaziyê li dinyayê hemê dikin insanê bêj ayrı em insanîn em mafê insanan diparêzîn. Ev e çand ca ki bihana bilem diçîn rekorûnê kin ji bo vê kîmyasalê ji bo van awana ka rast ana xwe dibînin rast e me bi çavê xwe dê wextê zarokê me pêş çavê me canê xwe da. Em bangawazê xwe dayîn wan insanan bila insanê mafê mirovan dipirsin bila bên rekorûn kin vê vê kîmyasalê bila piştgiriya Erdogan nekin. Erdogan piştgiriya Amerîka ye, Rûsya xumeta herêmê ye. Wê êkê Iraqê hemî hemî gel destekin. Eger desteka hemî gel neba Erdogan neşêtin hembeyê gerîlayê me hembeyê zarokê me şer biketin kîmyasalê zarokê me şehîd dixîtin. Em jî bangawazî dikin bo özellikle ji bo mala Barzan. Zarokê me ne Erdogan şehîd dixin, zarokê me mala Barzan şehîd dixin. Heta niha zarokê me ev hende sal e ev çû 45 salê zêdetir e yê şerekî dikin hembeyî rêka rast, hembeyî şeref û namîsê, hembeyî nasnama xwe, hembeyî doza xwe ji bo tiştekî nebaş nakin jî ji bo rêka şeref û namîsê dikin. Bêje mala Barzan eke bêjin em Kurd în em însan în niha êşa me hem bi Erdogan duşminê me ye bes êşa me hembeyê wan însanan pêtir e ew însanê niha rê didan Erdogan Erdogan çî ser zarokê me zarokê me kîmyasalê şehîd dixîtin çekê kîmyayê şehîd dixin em xwe çavê xwe dibînîn wextê sunat dixin sirnaxan de wextê xwe çavê xwe dibînîn wextê kîmya tavên zarokê me hep em xwe dibînîn wextê ew agîş wan Cihê zarokê me çî di wan sirnaxan de çî di agî ve bî dil û melekê di me. Eke zarokê me wekî wan bû bû şexsê xwe bû, bû mal û milkê xwe bû, bû mirovê xwe bû, bû aîlê xwe bû, dinya hemê bila piştde wê. Bes zarokê me ji bo însanê kurd e, bo însanekî şeref û namîs e, bo însanekî seaxa xwe ye, ji bo wê vî şer û vê micadelê dikin. Û eke Erdogan bêjte ez şer dikim, piştgiriya Amerîka, Piştgiriya dewletên Amerîka vî şerê dike jî hemiyan bo berjewendê xwe ye. Hemiyan seve Rojava digot em gel hewayî ne çimkî ji bo DAIŞ'ê yekê me pêşî DAIŞ'ê PKK pêşî DAIŞ'ê nekirtibo. Ne mala Barzan ne Erdogan ne însanê bêjte ez Kurd im dinyayê de bi Xwedê êk cihê xwe nenima. Bes dewlet Xwedê seyê PKK û serokatiyê û van gerîlan û van şehîdan pêşiya wê DAIŞ'ê girt û û piştî nginê jî kê niha hemî çekê kîmyayî ne eke wesa bêjte ez şerî dikem min Seyîda jî got bila bê sîng bi sîng bi şer biketin. Çekê kîmyayî dinyayê hemî yasax e dinya hemî çekê kîmyayî kî yasax. Em her ara deh rojan cihekê em 11 hevalan, deh hevalan, şeş hevalan, heft hevalan zarokê me ne zarokê zarokê me şehîd kevin canê xwe pêş me pêş çavê me canê xwe didin. Çiqas dilê me şewatîtin, çiqas agî me dil û mêrekên me. Em vê vê şerê hembeyê zarokê xwe wî însanê bêjte ez diçim hembeyê Kurdan hembeyê gerîla şer bikim em wî însanê şermizar dikin em bangawazî dikin em hîvî ricayê dikin îro zûtir e sibe bila destê xwe bidin hev mala Barzan xwe zivirîtin bila vê vî şer be zarokê me şehîd bêxîtin em van dikin bo dinyayê hemiyê jî vî çekê kîmyayî Bila qebîl nekin madem ku Helebçe bila Mesûd Barzanî bi derbe çavê xwe Helebçe çand insan Sedam Huseyn şehîd tê xistin. Eyûb xwe şêla dizê an şêla dizê yan her ra şêla dizê de 11 hevalên me 11 zarokên me şehîd tê xistin. Hîç êşa me hemberî dişminê me Gela zor e bes pêtirî xwe li bi hemberî Barzanî zor e. Heke Barzanî ev piştgirî ev rêya neda bo Tirkan heyeta xwe Tirkan neşe çin seyê cihê Zaxrosê çin Barzan çin Heftanînê çin hemî cihê Kurdistanê bigerin rêyê xwe ben erebê xwe ben destekê dan rê bo çêdikin heta çin ser meziyet zarokên me jî ser meziyê hevalan jî. Em wan însanan şermezar dikin em banga azê didin li xwe bizivirin. Di her dîmayekê Erdogan del Mesûd jî zivirîtin bila dilê xwe neyê li çar Efrînê ziviriye. Çar çû Efrînê Efrînê xelkê xelkê Kurd hemîn hem penaber kin kin Rojava de bê bê goz û bê av û bê hemî ew zarok bê xwendin û bê hemî kin Xwedê bila Barzanî bi xwe bizivirîtin. Welatek bê bedel, bê ket nagihat armanc û azadiya xwe. Lê mixabin em nava. Çar dewletên bêehlaq, mirov dikare ji însanetiyê para xwe negirtî, ji mirovatiyê dûr, ji bi însanetiyê dûr, ji bi cîrantî yan jî bi bi hev re salan jiyankirin wek Dewleta Tirk ya faşîst, hikûmeta akp, MHP ji paya xwe ji însanetî negirtî li ser qirkirin xwe mezinkirin, li ser qirkirina însanetiyê xwe Hiştina ser hikm elbete mirov dikare bêjit bêehlaqtiya cîhanî ye, bêehlaqtiya bi navê demokrasî, bi navê mirovatî sîstema ku heyî çêkî li ser mazlûman, li ser însanên mazlûm vê Qetlîamê vê komkujî li ser gelê Kurd pek tênit, mirov dikore bêjit rûreşî ji boy wan e. Mirov dikore bêjit bêbextiya cîhanê, bêbextiya dinyayî ya ku îro vê global dinya rê ve dibit, mirov dikore bêjit bi tu şêwazan însanê ku hikim di destê wan de jî însanetî mirovatî xwe par negirtine. Tenê li ser bêehlaqtî, li ser komkujiyan, li ser netewan bê bandorkirin, li ser mazlûman bê dengkiliştin lê ev naguhet armancê. Çimku her tim mazlûman kelhan êxistiye, her tim mazlûman dîktatoran êxistiye, her tim însanên Civakxwaz, însanên welatparêz, însanên ji bo mirovatiyê, ji bo însanetiyê tekoşîn didin, îlleh dawiya zulmê şikestiye, dawiya dîktatoran ketine, em bê tekoşîna xwe biwerîn, bi însanên xwe yî kurd, kurdperwer, Gerîlayê xwe bawerîn çimkî îradeyekî polayî, îradeyekî bi rastî hezaran salan mirov dikare bêje wek vê îradeyê nehatiye pecirandin. Ji ber ku tiştê ku mejiyê însanan nerakit li ser bi hemberî tekoşîna me didin şixulandin. Ji bêehlaqî bigire, ji kîmyasarê bigire, ji bi sîlehên herî moder, ji bi sîxurtî bigire, ji komplowarî bigire, vane bi hemberî tekoşîna me didin şixulandin nikarin biguhin armancê. Ji ber vê jî ev dijminê me dijminekî dixwaze bi xwe vê sedsalê de dîsa li ser lingan bigirit çawa ku Gelên Ermenî qetil kirin, gelên Asûrî qetil kirin, gelê Êzidî qetil kirin. Dixwazin vê sedsalê li ser gelê Kurd qetlîaman pek bênin, dîsa cumhuriyeta xwe vê sedsalê berdewam bikin. Lê mixabin ew wi xeyal de dê bimînin. Ew nikarin wi xeyal sedsal dî li ser me dîsa jiyan bikin. Ji ber ku çi nikarin ser me jiyan bikin? Em xwedî hişmendiyekê, em xwedî felsefeyekîn, em xwedî bîrdoziyekîn, Em xwedî nasnameya Rêbertî ne. Em xwedî qehremanên îro li bin bin erdî ser erdî bi hemberî vê hovîtiyê tekoşîn didin, micadele didin li em xweyî wan însanîn. Mirovatî çi ye, însanetî çi ye, mazlûmiyetî çi ye dê bi hê dijmin bidî fehmkirin em xwedî wê bawerî ne. Ji lazim e her însanekî kurd ji îro pê de wejdana xwe ya mirovatiyê li kolanan de, soqaqan bi hemberî vê faşîstiyê tekoşîn bidin, micadele bikin. Dijmin re nebin yek. Dijminê xwînxwar re destê xwe nekin dijminê xwînxwar de. Ji ber ku îro heger em yarmendiya vê dijmine nekin ev dijmin pir tangav e. Ji ber ku heger ne tangav ba ev dijmin bi wehşiyetî wesa nadimeşandin. Ji ber ku ev dijmin pir tangav e, pir halê xwe de dihelhit ji ber vê însanê qels hemû rêgezên dij mirovatiyê dikin. Ji ber ku. Wek dibe wek însan me tişta ji dinyayê fehm kirî însanên qels her tim tiştên herî kirê tiştên herî nerê de dikin. Ji ber wê jî ew dijmin qels e. Heger ne qels ban dijminek ew qeder xûnxwar ew qeder bêehlaqî li ser ciwanên gelê Kurd de naşin. Ew qeder her şêwazî sîleh û teknolojî bi hemberî topluma Kurd nadin meşandin. Ji bo wê lazim e wekî civaka Kurd, wekî însanên demokrat, wekî însanên ji bo mirovatiyê hez dikin, lazim e bi hemberî vê dijmine tekoşîn bikin, bi hemberî wê serê xwe rakin, bi hemberî wê çi ji destê wan tê bikin, çi dikeve ser milê wan lazim e xwe bêxin ber vê bare. Ji ber ku barekê biçûk nînin. Ber ku em dixwazîn felsefa û rêbertî dixwazin mirovatiyê di Rojhilata Navîn de pêk bênit. Dixwazit komkujiyên sedsalan li bi hemberî gelan hatî çêkirin. Tekoşîna me dixwaze vihê biratiya gelan çêbike. Dixwazit însanetiyê di Rojhilata Navîn de teqez serbêxitin. Ji ber wê ji bo me hemnan û av muhimtir her însanekê ji xaka Rojhilata Navîn de çi Ereb bigire, çi Asûrî bigire, çi çi netewên cuda cuda bigire ji bo wê lazim e li bi hemberî vê dijmine tekoşîn bikin. Ji ber ku em bi hezaran salan gel hebû du jiyan dikîn. Bi hezaran salan me hebû du parastiye. Dewleta Tirk gücê xwe ve, ê NATO'yê ve, hemî îmkanê xwe, hemî partiyên xwe ve, bi miletê xwe ve bî yek ser neket. Serneketina dewleta Tirk mû rehet dikare bêje berxwedana gerîla ye, berxwedana miletê Kurd e, berxwedana ewladên me ne. Her ji teyê ve bê av e, bê zad e, bê serşûştin, bê ku pêlava xwe bêxe, bê ku saetkê îstîrehet bike li ber xwe di sor û germ. Ev ji me hemî kesê re serferazî ye. Cihê şanazanî ye. Cihê ku em teqdîr bikî, em pê keyfxweş bibî. Lê tiştek dî heye. Em zêde lê nabî xweyî. Weke miletê Kurd em tevayî nerabî ser xwe. Piştgiriya va hevalan nakî, piştgiriya gelê xwe nakî. Em lazim e çiqas çawa ew li ber xwe din du cawa qediyan li ber xwe bidî, piştgiriya we bikî, bi hêza xwe, bi quweta xwe erê ew belkî parikî nanê ziha dest nakeve, du rojan, sê rojan nan nîne bixwe, av nîne bixwe lê em rehet li mala xwe de jî em her kes xwe ker dikî. Ev e bêwijdanîkê mezin ji hemî kurdan e. Taybetî, taybetî, taybetî kurdê me yê başûrê Kurdistanê re. Em hîvîdarî vê rastiyê bibînin. Heşt meha dewleta Tirk pê îşgal bike. Îşgal bike. Zî zaten zivirî çû. Şikest. Mût koro bi rehet rehet bijî şikest. Berxwedana va qehremana. Weke îro 11 hevalên me. Rihekê ewqa fedakar, rihekê ewqa mezin li ber xwe dan ku li kîmyasalê şehîd ketin lê miletê Kurd bêdeng e. Em dîsa tekrar vê rexne dikî em hîvîdar î ku miletê Kurd destê xwe dane ser wijdana xwe, bêwijdanî neke. En azinde li weledê xwe xweyî derkeve. Çawa kurê wî li ber sîngê wî ye vê gavê kurê xwe dibînî welê wo jî xweyî derkeve. Ew jî zarok in, ew jî keçên in, bila lê xweyî derkeve. Bangewaziya me ji miletê Kurd re ev e. Bangewaziya me ji tim navnetewî re nîne. Ji ber ku polêsê me dît çawa çêkir. Du neqle komkujî çêkir me dît polês çawa çêbî. Wijdana kesê nîne. Eger wijdana te xwe xwe nebî ya kesê nîne. Kes li te nabixweyî. Ancak ve ancak em xwe xwe li xwe xweyî dervekin. Ser vî esasî dîsa em bankê gelê Kurd her kes destê xwe dane ber ser wijdana xwe, bila ji welatê xwe xweyî derkeve, gerîlayê xwe xwedî derkeve, serokatiya xwe taybet serokatiya xwe xwedî derkeve. Ev e du sal e serokatiya me li bin zilmekî gelê zor de ye. Sa bêdeng e, miletê Kurd bêdeng e hege ev bêdengî berdewam bike tiştên meztir wê bê serê me. Em hêvîdar ê ku vê dengê me bibihîzin.